Hello Washington. Bernameyeke ku pişka Kurdî ya Dengê Amerîka belav diket. Vêra Washington e pişka Kurdî ya Dengê Amerîka dembaş bî serên hêja. Ez Necîb Balayî bi xêr hatina we dikim di bernama Hello Washington de. Mijara vê xelekê, hêrişên Tirkiyê bo ser Efrînê û bandora wê li ser pirsên mirovayetî û paşeroja li herêmê. Berêzan ev sê hefte ye leşkerê Tirk bi hevkariya çekdarên opozisyona Sûrî hêrişan dibin ser Efrîn û gundewarên wê. Heta niha çendîn gundên sinûrî hatine wêrankirin û valakirin. Hezaran kes ji gund û warên xwe derbeder bûne. Rewşek mirovatî xerab li herêmê berdewam dike. Tirkiye dibêje ew ê ji bo ewlekariya sinûrê xwe û berjewendiyên nîştîmanî çi ji dest bihê bikin. Şervanên Kurd jî heta niha li ber xwe didin û dibêjin ew ê heta dawiyê berevaniyê ji ax û hebûna xwe ya li Efrînê bikin. Ajansan dan zanîn ku ji ber bombebarana dijwar û jêrxana Efrînê rastî wêrankariyê tê, bi taybet bendavên li herêmê, êzgehên ava vexwarinê û kempên penaberan û hin dibistan û kargehên berhemînanê. Duhî êvarî heta niha balefirên artêşa Tirkiyê hêrişên xwe li ser Efrînê û herêmên dewrûber berdewam dike. Raportên ji herêmê tên didin diyarkirin ku zêdetirî 40,000 xwendekar ji xwendinê bêbehr bûne. Li aliyê din guherîn û werçerxanên bilez li herêmê pêk dihên. Tirkiye dibêje ku ew ê piştî Efrînê berê xwe bide Minbicê. Lê piştî gefên Tirkiyê roja çarşemba borî hind efserên leşkerê Emrîkî çûn Minbic. Û li wê derê wan dan zanîn ku ew ê Minbicê ji hêrişên Tirkiyê biparêzin û li wir bimînin heta daiş têş nav birin û tenahî li wê herêmê peyda dibe. Li aliyekî din Amerîka hêrişên esmanî birin ser leşkerê Sûriyê û çekdarên hevpeymanên dewleta Sûrî li herêma Dêrezor. Hejmareke zêde hatin kuştin di wan hêrişan de. Bandor yekser li hewldanên aştiyê û têkçûna rewşa mirovahiyê li Sûriyê dike. Li vê derê pirs ew e, piştî wan hemû konferansên aştiyê li Cinêv, Viyena, Astana, Stenbol û Soçî, aya rewşa Sûriyê ber bi başiyê ve diçe yan jî Sûriya vedigere ve çargûşa yekê? Tirkiya dê bikare herêma Efrînê kontrol bike û tenahî li herêmê serdest bibe yan na? Xwecihên Efrînê dê çawan qebûl bikin warê bab û kalên wan sedsalan bihên wêrankirin û ew derbeder bibin? Tirkiye dê qebûl bike hêzeke leşkirî û îdareke serbixwe ya Kurdan li ser sinûrên wê hebe û Tirkiye wan weke terorîst dibîne. Çima hêzên navnetewî nikarin aliyê Kurd û Tirkiye qayîl bikin û sûzê ji her du aliyan wergirin ku çi alî êrişî alê din neke û nebe gef li ser berjewendiyên hevbeş? Ziyanên gihana dibistan, nexweşxane, kempên penaberan û rêkxistinên civaka sivîl li herêma Efrînê di çi ast de ne? Em ê van pirsan û gelek pirsên din ji mêvanên xwe yên îro bernama Hello Washington bikîn. Mêvanê me birêz Doktor Nûrî Şêx Qember, Hevserokê Heyva Sora Kurdî li Efrîn, her wisa birêz Hûzan Efrînî, Nwênerê Hevpeymaniya Nîştîmaniya Demokratiya Sûrî û çavdêrê siyasî ji Silêmaniyê. Ez bawer im niha birêz Hûzan Efrînî li ser hêla têlefonê ye. Her wisa berêz Nûrî Qember ji Efrînê. Em ê biçîne cem berêz Doktor Nûrî ji wî dest pê bikin. Berêz Nûrî Desteya Rêveber ya Kantona Efrînê îroj di konferanseke rojnamevanî encam da û bang li cîhanê û saziyên navnetewî kir ku bêdeng nemînin û rewşa mirovahiya Efrînê ber bi karesatekê ve diçe. Hûn weke heyva sor li herêmê ne, rewşek çawan li Efrînê niha tê berdewamkirin? Silav û rêz ji we re û ji hemî guhê me. Ya niha rewşa mirovî bi rastî jî zor û zehmet e ev yanî ev ev 20 roj in kete 21 roja jî ev topbarana Tirkiyê hey li ser gund û bajarên kantona Efrînê ji bo wan bi vala bike. Û û pir ciya de jî rast jî pir gund û bajar jî hatin valakirin wek nimûne Cindrês û û Raco hema piranî sîvîl jin û mêr jin û zarok derketin li wir hema berevaniya wan cîna dikin û û gundê hema hema ciyekî leşkerî jî têtine ciyekî asayîşê jî têtine dibê ber topbaranê ji bo vala bike wek siyaset bikar tînê yanî sîvîlan dike hedef ji xwe re. Dike armanc ji xwe re û êrîşî wan dike. Ew siyaseta dike jî hêşt miletê derdora Efrînê, miletê gund û bajarên derdora Efrînê berê xwe bidin Efrînê. Ana ev penaberê hatin Efrînê bi rastî. Rewşa wan zor zehmet e. Bi ciyê ne bijîn ne ciyê ku mirov tê de bijîn. Yanî bin bînaya de di qebûxa de di pir ciya de şikestina de dijîn. Yanî şert û mercên tenduristiyê te tune ne. Kek Nûrî. Hejmara wan jî bi hezaran e. Belê. Li heya ana em nikarin em te hejmara wan deqîq bidin tedî êriş nasekinin çûn û hatin yanî xeterî tê de heye. Tên armanckirin erebê me, çiyê me tên armanckirin yanî liv û tevgera me jî bûye bûye hedefgirtin yanî. Yanî li gor ji gor serjimêr û pêzanînên we û tiştên ku we tomar kirîne heta niha di saziya xwe ya Heyva Sor a Kurdî de li Sûriyê çend gund hatine valakirin li wê herêmê û xelkê wê hemû yanî qesta senterê bajarê Efrînê dike yan cihên din hene ku xwe lê sitare bikin yan jî bihêne parastin? Ana ew berê xwe didin Efrînê yanî heger tiştekî dervayî kantonê jî hinek derketibin ez dibînim belkî ew ne hejmarek mezin e. Lê aniha xuya ye yanî êl Efrînê dijî Cadê Efrînê û ma Efrînê û her cihê Efrînê hema daristanê Efrînê jî dişe penaber bîne mixabin yanî. Lena ew gundên derdora tedî sînorê Tirkiyê bakur bi Efrînê re pir dirêj e yanî aliyê bakur û ji aliyê Rojava û aniha ketiye aliyê başûr jî aliyê Darazê we de ne. Yanî hemî hemî gundên derdorê di sînor dibê dibê ber topan. Ew jî hêştiye dê ew sîvîl li wir berê xwe bidin Efrînê. Belê. Aniha bûye îvarî jî îvarî îvarî balafirên Tirkiyê yanî Efrîn jî kirin armanc kirin. Navenda bajêrî. Berê xwe daye Efrînê car din niha bûye Wê emanê dihesê bi wê ewleyê dihesê. Belê. Em ê danûstandina xwe berdewam bikin berêz Doktor Nûrî. Lê daxwazê lêborînê ji serên hêja dikin ku dengê telefonê li Efrînê xirab e. Em ê hewl bidin belkî hêla telefonê baştir deng bigihe me ji kek Nûrî hevserokê Heyva Sor a Kurdî li Sûriyê ku niha Doktor Nûrî ji Efrînê diaxive. Em ê çîne be cem berêz Hûzan Efrînî ji Silêmaniyê. Kek Hûzan we li Silêmaniyê çalakî hebûn li hember Ofîsa Netewên Yekgirtî û daxwazên xwe we dane wan. Ew çi dibêjin Netewên Yekgirtî çi gote we ketine li vû tevgerê bo rawestandina van êrişan yan na? Silav û rêz wiha û ji Doktor Nûrî re her wiha ji bo hemû guhdarvanên Dengê Amerîka re. Sebaret bi serdana me bo Umum Muttehide Yekîtiya ewa Neteweyên li Herêma Kurdistanê ku ser bi Iraqê ye. Eva me hinek nivîsên xwe, daxwazên xwe ê gelê xwe ji bo parastina gelê xwe li Efrînê me pêşkêş kirin. Di wê derê de em dikarin bêjin berpirsê Mixabin bawerim hêla telefonê qut bû. Em ê carekê din biçîn cem berêz Doktor Nûrî ji Efrînê. Doktor Nûrî hûn rêkxistineke însanî ne. Yanî gelo di nava saziyên navnetewî de bi fermî hûn têne naskirin weke Heyva Sor a Kurdistanî û çima bingehên we jî weke di raportên we de hatiye eşkerekirin ku bingehên we jî bûne armanca hêrişên Tirkiyê? Niha em wek saziyeke mirovî Heyva Sor a Kurd li Efrînê em bi sîvîlan re mijûl dibin. Karê me li ser sîvîla ye. Lê mixabin tevî vê jî em pir cara hatin êrîşkirin. Yanê li siyê mehê li Reco û 23 mehê li Cindirêsê jî ciyên me hatin topbarankirin û ereba û saetê jî hat topbarankirin. Yanî ev ev jî tiştî dibê pêş ino ev êriş yanî êrişek bê exlaq û bê qanûnî ye yanî tê tê ne wek bi Tirkiyê dixwaze îdiayetê bike ino ev dijî hêzên eskerî ne ya hêzên nizam çi ne lê ev êriş dijî milet û dijî saziyên mirovî ye ê milet jî sîvîlan jî dibê alîkar ji wan re. Aniha me wek Heyva Sor Taban gelek rapor jî me rakirine ji saziyên navdewletî, ji Atibaa Bila Hudûd, ji Human Rights, ji her kesî re em em jî rapora dişînin. Her tişt divê her wekî dibînin malbat sîvîl tên hedefgirtin em jî bi nav û bi cî û bi dîrok em ji wan re bi rê dikin û em em. Yanî Ew çi dibêjin? Ew sazî, Kek Nûrî, hûn bersivê ji wan saziya werdigirin? Yanî ew sazî reaksiyona wan çawa ye? Çi dibêjin ew e? Yanî heya aniha reaksiyon tine, ti bersiv tine, bersiv hema ew agahî digirin, ew agahî digirin lê heya aniha hema raporek jî dernexistine, negotine va Tirkiye sivîlan hedef digire. Heya aniha ti rapor wana derneketine û di aliyê alîkariyên tibî û alîkariyên mirovî jî heya aniha me tişt negirtiye. Heya wek xaça navdewletî li Şamê me gelek cara me rapor jî me îhtiyacê xwe jî ji wan re şandine. Wan ti tişt jî heya aniha ji me re neşandî. Ew jî yanî bixwazin musaedeya bişînin Efrîn jî tê astengkirin wek ew ji me re dibêjin di bin tawlê re ji me re dibêjin dibê va em dixwazin bikin lê em nikarin bikin. Çima nabêjin sedem çi ye nikarin bikin? Sedem siyasî ye, sedem emnî ye. Belê, belê. Kek Nûrî em ê biçin cem berêz Hozan Efrînî ji Silêmaniyê heman pirsê em ê ji wî bikin. Kek Hozan heta niha ne Human Rights Watch, ne Amnesty International, ne ev saziyên ku doktorên bêsinûr, rojnamevanên bêsinûr heta niha raporteke eşkere li ser rewşa Efrînê nedaye diyarkirin bo raya giştî. Hûn vê bi çi ve girê didin? Serete ez dixwazim bes ema ez ê niha wê jî bidim bes ê UN me daxwaz me pêşkêş kirin me di daxwaza xwe de ê ku me pêşkêşî nûnerê UN kirin li Herêma Kurdistanê ku ev şera yekser were rewşandin, ev komkujiyên tên kirin eva cînosayîd e û ev cînosayîda wê wekû dema Ermeniya were kirin çawa Tirka bi serê Ermeniya kir dixwazin bi serê Efrînê jî bikin û ew Turkistanên ku anîne şerê Sûriyê pê kirine û ew grûpên çekdar ên terorîst hemû kom bikin li Efrînê niştecî bikin. Ji ber wê yekê jî me got va metirsiyeke mezin heye li ser Efrînê. Divê ku UN bêdeng nebe û hewkariya mirovî jî pêşkêşî Efrînê bikin bi zûtirîn dem ji ber ku rewş gelek xerab e. Û wekî din jî pirsyara we yê din ez dibêjim bêdengiya wa saziyana girêdayî ye mixabin hem em bêjin berjewendiyên Ewropa li gel Tirkiyê û ew sazîna jî tu bixwazê nexwazê saziyên bi tewawî bi temamî serbixwe nînin, saziyên girêdayî ne, her kes girêdayî ew welatê ku tê de karê xwe dikin û her wiha Ewropa jî çavê xwe li opozîsyona Sûrî dike mixabin heya niha jî îtirafê bi opozîsyona Sûrî dike û ew rêxistinên ku hûn behsê dikin gelek kesên terorîst tê de jî girtine û bi navê opozîsyona Sûrî bi navê parêzera bi navê doktora bi navê ewa bi xwe jî li gel terorîstan e piştgiriya terorîstan dikin evana tê de jî girtine evana jî bi dijî Kurdan e bi dijî mafê Kurdan e ji ber wê yekê jî evana nêlin ew rastî rapor li ser Efrînê derkevin li ser ji ber ku ewna bi xwe beşdar in bi tawanên ku tên kirin li derheqê mirovan li Efrînê û derheqên xelkê Efrînê ji ber wê yekê jî Ev bêdengiya jî çê dibe mixabin eva jî dikarim bêjim morkirin e, wajokirin e li ser komkujî û cînosayîda ku li Efrînê tê amadekirin û dest pê kirin e. Belê. Kek Nûrî xelkê herêmê pêkhateyê wên gelek jê Êzidî ne, Kristiyan in, Elewî li wê herêmê hene. Gelo ew ew bo vê hêrişê çi dibêjin? Yanî ewa cihê xwe cih hiştine, reviyane yan jî ew jî heman weke tevaya xelkê herêmê yek bawer in ku herêma xwe de bimînin? Yanî vê vê êrişê miletê Efrînê ji berê de jî yek e. Yanî hema wek te got Elewî jî hene û Kurd jî hene û Êzîd jî hene lê hemî di wê baweriyê de ne gerek em li vir bimînin û gerek em li ber xwe bidin gerek e em em bi ser kevin. Yanî hemî di wê baweriyê de ne em ê bi ser kevin û û mewqifê wan hemiyan jî ev e. Belê. Niha li ser hêla telefonê dîsan nûçegihana Dengê Amerîka Newroz Reşo li ji Efrînê. Newroz tu diçî herêmên eniya şer û hatin û çûna te berdewam e di nav tevger û çalakiyên heyî li wê herêmê. Rewş niha çawa ye li Efrînê? Belê di 24 saetên dawî de dijwara herî em bibûrînin topbarana herî dijwar em dikarin bêjin pêk hat li ser herêmê. Piştî piştî 20 rojan artêşa Tirk êrîşên. Li ser Efrînê careke din navend û deverên herêmî topbaran kirin. Topbaranê duh derengiya şevê dest pê kir û ta dema ku niha em tevlî programa we dibin dibîne. Di encama topbaranê de du sivîlan jiyana xwe ji dest da, her wiha neh jî birîndar bûn. Bi vê awayê ji jimara giştî ya birîndaran li kantona Efrînê dibe 395 kes, her wiha 160 sivîlan jî jiyana xwe ji dest dane. Di nav wan de 26 zarok hene. Li gor ev encama ku Kongreyeke Rêveberiya Xweser li kantonê îro ragihandiye. Her wiha di encama topbaranê tevî ku navenda taxa Efrînê yên bazara Efrînê hatine armanckirin gundê Tirmizê û her wiha gundê Kersanê jî ku girêdayî navendên bajarê Efrînê pênc caran hatin armanckirin. Di encama ev armanckirina ku bi balafiran pêk hatiye, em bên ji bilî birîndariyên ku di nav sivîle de çêbûye, du kesan yek ji wan jin û zilam e ji ber krîza dil derbas kirin jiyana xwe ji dest dan. Yek ji wan bi navê Emîne Şahîn e û yekî dîtir jî bi temen mezin e jî navê wî jî diyar nebûye. Her wiha em bibên li serenserî Efrînê ji bilî navenda bajêr balafir û her wiha mûşek navçeyên Efrînê bi giştî Berdewama bombebaran. Li devera Şera ya Rojhilat Bakurî Efrînê dikeve gundî zidî vê derê dihatin armanckirin mîna gundê Bafûnê, gundê Qeselê, gundê Sînka her wiha em bibînin li wê deverê hewldanekî artêşa Tirk ku derbasbûnekî bejehî li wê navçeyê çêbûbe. Her wiha em bêjin me wekî ku aniye ziman Çawa ne tenê di armanckirina duh qewimî, ne tenê navenda bajarê Efrînê hate armanckirin, hemû navçeyên ku herêma Efrînê hene hatin armanckirin. Hinde bi mûşekan, her wiha bi balafiran, balafirên şer ku ew xistine armancê. Belê. Newroz, navenda bajêr, bazar. Belê şerên dijwar di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Artêşa Tirk û komên tundrê yên girêdayî wê rû dan. Her wiha ev şer û pevçûn Tavê kiliyan jî didomin û bersirdayînekî li hember wan êrîşina heye. Belê. Belê. Li bi kurtî bi kurtî Newroz rewşa bajar çawa ye? Bazar hene, dukan vekirî ne, xelk tên diçin yan jî temam bêdengiyek heye? Yanî tevî ku ev 20 roj in derbas 21 rojan bûn armanckirina navçe û navenda bajarê Efrînê pêk tê. Piştî duh ku ew me wekî anîne ziman Êrîşa herî dijwar bû ku ser kantona Efrînê di 29ê de meha çûyî de metirsî di nav zarokan de pir balkêş bû. Derbarey berfirehbûn û duberiya li ser sinûrê Tirkiye û Sûriyê li herêma Efrînê, Berêz Rêdûr Xelîl yek ji berpirsên Hêzên Sûriya Demokrat îro da xweyakirin ku ew naxwazin li gel Tirkiyê bikevin di şeran de û alozî berdewam bibin. Em binêrin ka Berêz Rêdûr Xelîl çi dibêje. Niha wekû hêzên QSD me ev şeraya nexwestiye, dewleta Tirkiyê êrîş kiriye, êrîşî Efrînê kiriye. Em naxwazin vî şerê hanê berfireh be ji ber bersiva pêwîst, berxwedana pêwîst li Efrînê ji bo dewleta Tirk û grûpên El Qaîde tê dayîn. Feqat em vê jî dibêjin, eger ku dewleta Tirk bixwazibe çeperên şer yan jî cebheya şer berfireh bike, li kwî derê dibe? Li Minbicê dibe, li aliyê Cezîrê dibe, li Dêrikê dibe. Bêguman evaya ji aliyê Qesedê ve wê bersivên pêwîst bidê dê wê li beramberî wê tiştê ku tê xwestin wê bike. Em ê niha biçin cem berêz Hozan Efrînî ji Silêmaniyê. Piştî ku me guhê xwe da axiftina berêz Rêdûr Xelîl yek ji berpirsên HSDê, Hêzên Sûriya Demokrat li Bakurê Sûriyê. Kek Hozan, xelkê girêdayî hevpeymaniya we bo rewşa heyî li Efrînê çi dibêjin? Spas dikim. Bi rastî bi giştî xelkê ku li gel me û xelkê ku guhdar me dike ew kesanê ku li vir in bi awakî girîng piştîvaniyê Rojavayê Kurdistanê û bi taybet Efrînê dikin. Belê. Her wiha yanî li Efrîn tiştê ku tê kirin ew tişta nayê qebûlkirin ne ji aliyê endama û ne ji aliyê aliyê siyasî û ne ji aliyê mafê mirovan. Mafê mirovan binpê kirine bi rastî. Belê. Dikarim bêjim nemayî yanî tu mafê mirovan bi rastî jî nemayî û ew binpêkirina ku tê qebûlkirin ji aliyê UN û ji aliyê civaka navdewletî eva cihê sermezdarî ye bi rastî. Belê. Gelek spas kek Hozan. Em ê biçîne Efrînê dîsan cem berêz Doktor Nûrî. Berêz Nûrî deng hene dibêjin YPG nahêle xelk ji gund û bajaran birevin, ev heta çi rade rast e? Ev ne rast e. Em wek heyva sor gelek nexweş hene, nexweşî nexweşiyê kanser pê re ne. Pêwîstiya derbayî kantonê jî heye. Ew derketine û ew li ser bendên rejîmê hatine vegerandin tî pere ji wan birine. Yanî ev yek ne rast e û gelek hewadis bara çêbûn tekîd dike ev ne rast e. Yanî meselen do tîmekî me yê tibî diçû aliyê Bilbilê de diçû ber ku li wê derê rewşa ne baş bû dihat topbarankirin ew cihê em ê biçana hevalan Ferîqê me li wan sekiran û vegerandin Efrînê gotin rewş ne baş e çênabe wî herin wan. Yekî vî karî bike wê çawa medeniya û sivîlan nehêjin li gund der. Gelek spas kek Nûrî. Berêz Hozan, niha tu li Herêma Kurdistanê yî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê, perlemanê wê, partiyên siyasî bi dîtina we ew dikarin çi ji bo Efrînê bikin? Perlemanê daxuyaniya xwe da. Perlemana Kurdistanê daxuyaniya xwe da çend perspektîvên ku amade kiribûn ji bo şermezarkirinê bi vê awayî lê ema dikarim bijim wekû hikûmet heta niha şermezar nekiriye û perlemanê jî bi resmî bi awayekî cidî şermezar nekiriye. Tenê behsê kirine û gotine em ê wiha bikin, wiha bikin, wiha bikin. Daxwaz bikin. Wekû daxwazî, şermezarî hîn bi resmî ji aliyê hikûmetê Herêma Kurdistanê û ne jî perlemanê nehatiye kirin. Her wiha perlemanê jî qebûl nekir ku babeta fermî li ser Efrînê bi navê Efrînê bê. Ew jî li ber çawa bû. Her wiha li Herêma Kurdistanê em yanî bi nêrîna xwe dibêjim em tu tiştî ji wan daxwaz nakin, tenê ku em tiştî ji wan daxwaz bikin rê li wê kesê Kurd ê ku ser bi Îtîlafa Sûrî ê ku ji aliyê wan ve tên piştîvanîkirin û dibêjin heqê Erdogan heye li Efrînê wek divê şerê Efrînê bike û Erdogan şerê miletê Kurd nake şerê hinek aliyên siyasî dike. Ez dibêjim Herêma Kurdistanê tenê ev daxwazê tê xwestin rê li we kesna bigire we piştîvanî we kesna neke. Mixabin Herêma Kurdistanê piştîvanî layê aliyên Siyasî dike ku îro li gel Îtîlafa Sûrî şerê Efrînê dikin. Mixabin eva ji Herêma Kurdistanê dihat xwestin ku dest ji wan berdê û wan dûxînê ji wê rastiyê ku niha tê de ne. Baş e kek kek Hewzan, ev e ji aliyê siyasî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê însanî ve gelek saziyên navnetewî, gelek saziyên civaka sivîl Kurd Herêma Kurdistanê hene, wan gelek caran alîkarî daye Dema Mûsilê, dema Şingarê tu dibêjî ew ketine çalakiyekê yan ew saziyên li wê derê karîne ku tiştekî bikin ji bo Efrînê weke derman, weke pêdiviyên jiyanê yên rojane, cil. Çalakiyeke wiha heye yan na? Bi kiryar hîn tiştek nebûye. Bi kiryar tiştekî wiha nebûye. Nebûye, nexêr nebûye. Bes tenha dicivîne, semînar e, hinek meş e, çalakî ne, ev e. Tiştekî pratîkî kirdarî hîn nebûye, ne wela. Belê. Doktor Nûrî, wek hûn çavdêr li herêmê, hem hûn berpirsî saziyekê ne ya ya giring, hûn dibînin ku dawiya dawî Efrîn Wê bibe qurbana nakokiyên di navbera Tirkiye û Amerîka ji alekê û Amerîka û Rûsya ji aliyekê din. Em wê hêvî nakin, em wê hêvî nakin ku bibe qurbanî û baweriya me jî heye bi bi vî miletî û bi van şervanan yanî wek em dibînin jî morala morala gel pir bilind e û û li her her şêrîkê de jî tekîd dikin ku ew ê berevaniya Efrînê bikin û ew ê li ser axa xwe bimînin û ew ê bi ser kevin. Em jî di wê hêviyê de ne, di wê baweriyê de ne. Gelek spas Doktor Nûrî Qember ji Efrînê, Hevserokê Heyva Sor a Kurdî li Efrînê. Em ê niha pirsa dawiyê ji berêz Hozan Efrînî bikeyn. Keke Hozan, heftiya bê şandeke Amerîka diçe Tirkiyê. Wezîrê Derve û Şêwirmendê Ewlekariya Nîştîmanî. Gelo hûn çi hêvî ji vê vê seredanê dikin? Hûn dibêjin ku ew ê çareseriyekê bibînin li Tirkiyê ku rehetî li herêmê peyda bibe? Bi nerîna min divê ku hinek fişar hebe ji bo rawestandina şer li dijî sivîlan bo tişta çêbê. Lê em ê Tirkiyekê dîsa bibêjê em berevanî li xwe dikin û li herêma xwe dikin û ji bo ewlehiyê netewî û em ê wezîrê derve Amerîka jî weke Amerîka jî ez dibêjim ew jî wê dibêjin rast e mafê Tirkiyeyê ke Tirkiye xwe biparêze, sînorê xwe biparêze. Ez bawer dikim tiştekî rûtînî wê derbas bibe. Bi nerîna min tenê tu çareserîk di wê serdanê de wê çê nebe. Eger tenê hinekî kêmbûna firoka êrişên firokî belkû kêmbûna wê hinekî çêbe. Lê ez bawer nakim bi temamî cihê xwe bigire. Ji ber ku Erdogan êdî weke Sedam Husên ya jî Erdogan ne Amerîka nas dike û ne kesî nas dike. Erdogan xwe dike Kek Hozan gelek gelek spas wexta me wexta me bi dawî bû bîserên hêja em hatîne dawiya mijara îro ya Hello Washington Supas ji bo weyên hêja ku heta nike hûn digel me dabûn. Supas ji bo mêvanên bernamê her yek ji berêz Doktor Nûrî Şêx Qamber Hevserokê Heyva Sora Kurdî li Efrînê û berêz Hozan Efrînî Nwênerê Hevpeymaniya Nîştîmanî û Demokratîk ya Sûriyê û çavdêrê siyasî li Silêmaniyê. Supas ji bo derhênera bernamê Xanim Revîn Dûskî û endazyarê dengê gerimtirîn silavên birayê xwe Necîb Balayî qebûl bikin, vêre Washingtona dengê Amerîka.